Di rojên zehmet de, di rojên fermanê de me xwe bi rêxistin kir, me hêzên xwe yê leşkerî ava kirin. Ew bû bersiva fermanê. Wextê hêzek ji ciwanan ya jî ji civaka Êzdî were avakirin, li ser fikrê netewa demokratîk, em bêjin li ser fikrê û felsefeya Rêber Apo xwe bi rêxistin bikin, ew ew bes bû ji bo li pêşî li fermanê bigirin. Ferman çawa li pêşiya wê hate girtin? Rast e niha berdewam e, ama wê çaxê lê hate girtin wextê em bêjin keç û xortên Êzîdiya li derdora Gerîlayên serê çiya li derdora YPG û YJA Starê kom bûn, xwe bi rêxistin kirin. Di eynî wextê de çawa ferman li hinek gunda hebû ya jî êrîş li hinek gunda hebû, wê çaxê em bêjin ciwanên Êzîdî xwe bi rêxistin dikirin, xwe bêjin xwe perwerde dikirin ji bo bibin bersiva fermanê. Di demek nêzîk de wa ciwana bi alîkariya şervanên azadiyê karîbûn xwe bi rêxistin bikin, Şengal rizgar bikin. Dema Şengal hate rizgarkirin em bêjin Meclisa Avaker li Serdeştê di kampên ku penaber vehewandin. Êzîdiyên ku ji fermanê xelas bûn li wê derê wan însana karîbûn xwe li wê derê bi rêxistin bikin, mecliseka xwe ya xweser ya jî Meclisa Avaker li wê derê ava bikin. Çi ser çi esasî ew meclis hate avakirin? Ji bo destpêkê xwebirêxistinkirin, a din ji bo xwe parastin, ji bo pêşî li fermana girtin. Hêdî hêdî ew meclis li seranserî Şengalê hat belavkirin. Em bêjin tenê civaka Êzîdî ne hedef û armancê bû. Wexta em dibên fikrê netewa demokratîk, wexta em dibên rêveberiya xweser, Him em civaka Şengalî bi her ol û baweriyê wê, bi her ziman, bi her çandiyê em qebûl dikin. Niha jî di nav Rêveberiya Xweser de her kes cihê xwe dikire, her kes karê gor ol û baweriya xwe, gor çanda xwe tev bigere. A din jî ev em bêjin Rêveberiya Xweserî ku niha li Şengal hatiye avakirin. Bi hêza jin hatiye avakirin. Bi pêşengtiya jin hatiye avakirin. Di nava 2024 de wê cihê ku em bêjin bêje em ê li ser masa parlamenterê Iraqê di meha heft de di perleman de em ê çi nîqaş kin em ê bêjin em ê Jenosayda li ser Êzdiyan nîqaş kin çi nîqaş dikin berdana DAIŞ'iyan nîqaş dikin. Di nîqaşa wan de efû am ji bo DAIŞ derxin wê nîqaş dikin. Ev jî neheqeyeke, neadaleteke li beramberî civaka Êzdî tê meşandin. Niha li ser êxsîra jî ji bo heqê êxsîra ti heq ji bo êxsîra nehatiye dayîn. Heqê êxsîra me heqê me, tiştê hatî serê me bi çar melyona û bi du melyona û bi ratibekî wê were sererastkirin. Heqê me ji bo edalet pêk were, kê di fermanê de sûcdar bû lazim hesabê fermanê bide. Kê di fermanê de sûc kir lazim e wî hesabî bide. Iraq sûcdar e, PDK sûcdar e. Her însanekî ku em bêjin her hêzekî xwedî qewet di fermanê de tiştek jê nehat û nekir ew sûcdar e. Ji bo wê jî lazim e hesabê fermanê were xwestin, lazim e xweseriya Şengalê were pêkanîn, lazim e heqê Êzdiya di hemî alî de, civakî, siyasî, parastinê de di her alî de mafê Êzdiya were mîsogerkirin. Dizanin ku civaka Êzdiya di nav vê fermanê de, piştî vê fermanê de bi xwe bi rêxistin kir û careke din jiyaneke nû li Şengalê hate avakirin. Bi tevûjî û berxwedan bi demê gelekî mezin hate çêkirin. Îro ku Rêveberiya Xweser ya Şengalê dikarê be nûnertiya civaka Êzdiya bike li Şengalê û îro keç û xortên Êzdî li Şengalê di parastina axa Şengalê de erdnîgariya Şengalê diparêzin, bi saya tevkujî û berxwedan û nirxên girinbiha ye. Ev komxebat îro li vê derê hate çêkirin. Ev sala deheya fermanê ya hate çêkirin û em şehîdê xwe jî 74 fermane wê di fermanê jî bîr tînin. Em dixwazin aramî li Şingalê bête çêkirin û em li ber xwe bidin, hêzê me bêne çêkirin, hêzê me qewî bibin, asayîşa me qewî bibe, YPJa me qewî bibe, meclis û saziyê me qewî bibin û beşdar bibin û em xelkê daxwaza me ji xelkê me jî heye beşdarî vî tiştî bibin, tevlî asayîşê bin, tevlî YPJê bin. Ew jî him zarokên me ne, ne hêzikadiya me re hêza me ji me bê, ji êzidiyatiya me bê, da bes ferman bêne serê me û em jî li ber xwe bidin û em rabene ser xwe û em pêşiya dijmin bisekinin. Em vê konferansê em li naciyê xwe Kurdistanê pîrozî dikin û vegereha wan jî serkeftî bin û wan jî pîrozî dikin li ser axa xwe, cihê xwe, warê xwe û ser çava bên û xêr selamet bên û ser ax û cih û warê xwe û xêr hatina wan jî dikin. Yani kombûna me vê derê, hatina me vê derê, miletê me hatiye vê derê, em xêr hatina hemû dikin. Ev tiştekî pîroz bû li ba me heka bêne ev vê derê kom bibin. Em jî weka miletê Êzidî weka nêzî sala yani meha reş bû. Em jî weka miletê Êzidî weka komxebatekê weka beşdarî komxebatekê bûn. Yani her însanek heqê xwe bixwaze, her însanek îşa ke bi serê miletê Êzidî hatî, her însanek lazim e îşa xwe bîjê, her însanek heqê xwe bixwaze. Em heqê xwe nexwazin, însanek heqê me nade me. Weka miletê Êzidî, weka civaka Êzidî. Em ê heqê xwe ji ji KDP'ê xwazin, em ê heqê xwe ji ji Iraqê xwazin, heqê me nane me. Weka çawa em bêjin, çawa ji pişt me bazan, çawa em li destê dijmin de hêlan, însanek heqê me nade me ya em destê xwe, bi berxwedaniya xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe em heqê xwe bi dest xwe ve bînin, însanek heqê me nade me. Ev sala dehê temam bû heka civaka Êzidî weka li fermanê de hew çend îş bi serî de hatî li qetil'amekê re derbas wî. Ev 10 sal di wan temam bûn heka li bin naylona de kesekî xwe li wan nekire xweyî. Heta niha jî çend dewlet ser cînosayta Êzidiya weka qebûl kiriya heta niha em şe'bê Iraqê ne, em li vê Iraqê de heyne, em yanî heta niha jî Iraqê qebûl nekiriye cînosayta Êzidiya. Yanî ka sebeb çi ye qebûl nakin em nizanin. Bes lazim e em hîviyet xwe ji tî însanî nexwe, em hîviyet xwe ji xwe bikin, em hîviyet xwe ji tî însanî dîtirê nekin û em hîviyet xwe jî nakin jî heta dinyayê. Bi berxwedaniya xwe, bi sekna xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hebûna xwe lazim e em destekê bidine yek, em bibine yek, hetanekî de em sax in, em ti carî xwe bi însanekî ve nespîrin, em ê ji xwe bir bine rayek, em ê bine destek, em ê bine dilek. Em xwe bi vê ve bispîrin weka vê ve bispîrin însanek me naparîzê. Bira bû bira bira neparast lazim e her şexsek telba mafê xwe û heqê xwe bike. Em vî ji vê ricayê ji civaka xwe dikin, ji miletê xwe dikin, ji dayikê xwe, ji xwişkê xwe, ji mamê xwe, ji birayê xwe, ji hemû ka dikin. Her însanek bi destê xwe, bi zimanê xwe, bi mafê xwe bi dest xwe ve bînê û heqê xwe bi dest bixwazê. Em ti hîviyê xwe ji dijminan nakin. Hîviya me ji dijmin tune ye. Lazim em hîviya xwe ji hebûna xwe bikin bi zimanê xwe. Azadî.